Ez zanim divê derê de dengê min tê we. Ama ez ji vê derê vî dengê naxwazim. Ez dixwazim dengê yani ev deng ez zanim tê we. Ev deng dengê kompîtûra min e tê we ama min dixwest ev cihazên ku me 3 ton û nîv pere daye dixwazim ji vê cihazê deng were we ama heqete mirov aciz dibe. Yani tiştê muhîm jî dixwazim ji we re yani ez naxwazim heta dawiya bername endîşa min hebe deng tê yan nayê deng ez zanim kalîteya deng ne baş e. Ji ber vê yekê ez hûn destûr bidin min ez derkevim bikevimê ji bo kalîteya deng baştir be. Kes aniha tê. Yani ka ji min re bêjin kalîteya deng baş be ez dikarim a wisa dewam bikim. Kes hinek peyamê we binêrim. Ez zanim kalîteya deng ne baş e ama dîsa jî maye ser we. Ez hinekî li peyamê we binêrim. Peyamê we çi dibêje? Deng süper e tu dibêjî. Alî Güç deng baş e. Yani aniha deng ji kompîtûra min tê we. Deng ji vana naye. Eger hûn bixwaze ez vana dikarim betal bikim tenê bila ji kompîtûrê deng were. Baş e? Yan jî eger hûn ji min re bêjin kalîteya deng xirab e ez dikarim derkevim cardir ji nû verim. Li gor dilê we ye. Baş e. Ama bi her şiklî baş e. Wextê hûn bibêjin baş e, baş e ya mala we ava. Ya hûn her hebin. Niha wê demê em wext wenda nakin. Em dîrektmen em diçin mesela evê. Em diçin meseleyên Rojavayê Kurdistanê. Tiştek ku min değişîne vê derê de ne êrişên dewleta Tirkiye. Herkes dizane, milletê Kurd dizane, êdî jî îjab nake em ji hevû dûra îspat bikin. Dewleta Tirkiye dijminê hebûna Kurdan e. Dewleta Tirkiye êrişiya ser Rojavayê dike. Hilbijartin dike, bahane, tiştê din dike hencet. Her carî dibêje nizanim te ava min şêrîn kiriye ez dixwazim te bixwim. Daîma di meseleyên Bakur de jî em helbesta dewleta Tirkiye dizanin ama di vê derê de ê ku me değişîne helbesta Amerîkayê ye. Yani Amerîka di rû tev digere. Amerîka rast tev nagere. Amerîka Kurdan aciz dike. Temam me fehm kir yani we hat piştgirî da me di mesela Daişê de. Temam çi dikî ya ji me dikî êm me davê jî ber dewleta Tirkiye. Çi ji me dixwazî ya? Çi dixwazî? Temam Amerîkayê tu qwetlî, tu dixwazî bibî serdestê dunyayê. Çima me davê jî ber devê dewleta Tirkiye? Hevalbendê tê NATOyê. Tu jê re bêjî hişt hişt dibe ya. Kuşkê berderê te ye ya Tirkiye. Em tev zanin. Çima wisa xwe giran dikî yani? Hevalbendê me me bi hev re êrişkiriyê me bi hev re xweparastiyê me bi hev re me tekoşîn daye me bi hev re xwîn rijandiye li hember Daişê li hember hemî hêzên xirabiyê. Tu helbesta me zanî tu fedekariya milletê Kurd zanî. Tu zanî li rojeta navîn Kurd divê bibin xwedî statû yani tu hemiya dizanî ev çi helbest e yani ev çi dirût yani. Rûsya jî wisa ye. Ya hûn tev alçaxin ya. Heqetin ya. Ya hûn çi dixwazin ji vî milletê ya? Ya ji dewleta Tirkiye re tiştekî nabêjim. Dewleta Tirk binêrin. Dewletekî şeffaf e. Canî ku camê re nadibêjin arkadaş em li rojeta navîn statûyekî Kurdan naxwazin. Hilbijartin, milbijartin hemî fesafîswe. Em tiştekî aydê Kurdan naxwazin. Li ser hîvê jî Kurdistan çêbe em naxwazin. Temam me fehm kir. Dewleta Tirkiye samîmî ye. Dewleta Tirkiye dürüst be. Tamam tiştekî aydê Kurdan naxwazin. Li Bakurê Kurdistanê yek yani însanekî ku yek sîlah jî negirtibe destê xwe, fîşekek jî netexandibe dîsa jî digre dabe ji hepsê. Çünkü dibêje arkadaş tu Kurd î, tu siyasetê dikî, sibê du sibe tu yê ji min rewabûnê bixwazî, tu yê statû bixwazî heta dawe hepsê dibêje. Şeffaf e ya, şeffaf e, dijminekî şeffaf e. Tamam. Ama helbesta Rûsya, helbesta Amerîka, helbesta van Ewropîyan heqeten dirûne ye. Yani Rûsya jî wisa ye Amerîka jî. Çi dixwazin ji Kurda ya?
Ma hûn nizanin yani 40 milyon çi 40 milyon ya 40 sal berê me digot 40 milyon. Yani em bûne şêst heft ya welew kî 2 milyon be ya Kosova 3 milyon e. Tonkî welatê Ewropayê heye 2 milyon 3 milyon hilbijartin çê dikin me ji we re behs kir. Bêhêlin ev millet jî bila bibe xwedî statûya dirêj nekim ya. Heqete dest pê dikir dest pê dikir bîna mirova teng dikin ya. Yani yani ji we lêborî naxwazim çikî qusûra me tune ye. Qusûra me tune ye yani. Tên hem hevalbendê me ne hem sîlah didin me ji me re dibêjin aha wey Tirkiye de şer kin. Tiran bişî wisa bû. Di serê kaniyê de em xistin Tevfikê, di mesela Efrînê de em xistin Tevfikê. Rûs jî wisa ne. Ev hêzên serdest tev wisa ne. Ka ez ji we re pêşî ez biçim welatên Ewropayê. Belê, temaşevanên ce hûn tev bi xêr hatin ser serçavaya zanim ez ê niha bipirsim hûn ku derê tevlî me dibin gelekî baş e ji ber ku ev ji bo min jî muhîm e. Ka ji kîja welatan ji kudra Kurdistanê hûn tevlî me dibin ji bo ez bizanim ka temaşevarê me li benda kîjan nûçeyan e. Ez zanim ji Rojhilatê Kurdistanê hevalê me dibêjin hûn eger nûçe çêkin em ê bêhtir li we temaşe bikin gelekî baş e em ê hewl bidin. Hem ji Erîvanê hem Rojhilatê Kurdistanê hem ji Rojava ez zanim giraniya nûçeyê me ji Rojavan e. Aman Rojev wisa ye wisa ye mesele çi be em behsa wî dikin. Yani roj tê ez ji we re bêjim li Îranê li Rojhilatê Kurdistanê wê temamê bûltena me ser wan bijara be. Ez dirêj nakim em hema bidomînin niha pêşî nûçeyekî ji Ewropayê ya kêfa mîro ji sohbetê re tê hema ez çi bikim? Yek em bi nûçeyekê ji Ewropayê dest pê bikin ez hema zû bi zû ji we re dixwînim çunkî ez dixwazim di mesela Rojavayê Kurdistanê de wexta me bibîne em hinekî van helwesta Amerîkayê Amerîka heqeten destûr da dewleta Tirkiyeyê êrişiyê ser Rojavayê Kurdistanê bike. Ya hûn jî fikrê xwe binivîsînin. Amerîka destûr da neda. Hefteya pêşiya me hilbijartinên Parlamentoya Ewropayê dest pê dikin ji xeynî du namzetên ku niha parlamenterin jineke Kurd ya din jî ji Swêdê dibe namzet. Hefteya pêşiya me tam 373 milyon welatiyên Ewropayê wê ji bo dagirtina 720 kursiyên Parlamentoya Ewropayê wê biçin ser sandoqan dengê xwe bikarbînin li kîjan welatan tam li 27 welatên cuda ên Ewropayê. Di navbera şeş nehê mehê de wê dengdan werin çêkirin. Tişta me eleqedar dike ne dengdana wan e ne hilbijartinê wan e. Ka em binêrin keçî xortên Kurdan çi qas tevlî wan hilbijartina dibin dibin namzet diçin wê derê heqê me mafê me ên netewî diparêzin. Me rex nekiribû gavadin me rex nekir welatên helwesta welatên Ewropayê ya li hember Kurdan ne baş e yani. Ne baş e. Ev 30-40 sal em li Ewropayê ne tem weke rojê ewil e. Ha em jara dibin Kurdistanê çar perçe nizam çi bes e ya bes e meriv mesela Kurd û Kurdistan meriv heqete ji heywana re bibêje fehm dikin ya. Heqeten Ewropî fehm nakin ya. Ya menfaetê wan cê me tune nizanim ki ya hûn çi dixwazin hûn çi menfaet dixwazin bidin we ji bo ku statûyekê me çêbe ya. Ser de we perçe kir welatê me. Mesela Lozan, Mozan, Sevr, Mevr. Hatine wê derê îşgal kirine, dagir kirine, welatê me kirine çar perçe lê xistine çûne hayret bir şey ya. Niha namzetên jin hene ya balkêş namzetên Kurd yên li Parlamentoya Ewropayê tev jin in. Evîn İncîr di lîsteya Sosyaldemokratan de li Swêdê, Özlem Demirel jî di lîsteya Çepan de ji Almanya tev li Parlamentoya Ewropayê bibûn. Li keleka wan Diana Xefûre heye ku ew ji lîsteya Partiya Sosyaldemokratiya Swêdê niha bûye namzet. Hêviya me ew e ku ew jî were hilbijartin bavê wî ji xelkê Kerkûkê ye. Li wê derê hatiye dinyayê. Dayîka wî jî xelkê şarê Îlamê ye. Niha li Swêdê de jî bûye namzet. Gelek baş e. Li ser xêrê be. Niha yeneke 40 saliya xwe pîroz dike. Min ji we re gotiye dirêj nakim ha soz, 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 sozê mêrê berê. Sozê mêrê niha ne ti soz e.
Serokê Bafıl Talebanî bi boneya çilû nehemîn salvegera damezrandina Partiya xwe yenekê peyamek belav kir. Çi got tiştê mühim dibêje. Bafıl Talebanî ev demekî ye tiştê mühim dibêje. Îdiya nizanim. Beriya hala Amerîkayê bû ve yeriya ka em biderin di Tirkiyê wî de çi heye. Em dixwazin nakokiyê navxwayî bi hev re çareser bikin. Yek helwestiya me wê parastina mafê me be. Ev parastina mafê me, ev yek helwestiya me wê welatê me, mafê me hemî bixe bin garantiyê. Ezmûna berê jî îspat kiriye ku perçebûn xizmeta tu kesekî nake. Rast dibêje, rast dibêje. Nakokî navxwayî divê em bi hev re çareser bikin. Yek helwestiya me, yani yeketiya me, tamam? Yeketiya me wê çi bike? Wê mafê me bixe bin garantiyê. Serokê Yeketî Niştimanê Kurdistanê yenekê Bafıl Talebanî bi boneya çil û nehemîn salvegera damezrandina partiya xwe dîsa jî tiştên nû got ya ku me dema borî ji bo çareserkirina pirsgirêkan ji bo hev û du em nêzîkî hev û du bibin me pêkanê bû di jiyana xwe de wê bi eynî awayî dewam bike em dixwazin aştiyekê dûrî pêşbaziya li herêmê pêk were. Ev daştî û jiyana hevbeş de îsrar bikin, me deriyê karê hevbeş vekiriye û her tim wiha bimîne em rêzê li hemû hêz û aliyên siyasiyên Kurdistanê digirin. Em dixwazin nakokiyên xwe bi hev re çareser bikin. Pêwîstiya Kurdistanê bi me hemiyan heye. Yeketiya me, parastina mafê me wê bixe bin garantiyê. Ev e. Wekî din Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî dîsa bi vê wesîlê Yeketê Niştimanê Kurdistanê pîroz kir salvegera avabûna wan. Nêçîrvan Barzanî pîrozbahiyî li Serokê yenekê jî kir Bafıl Talebanî pîrozbahiyî li Polîtbîroyê jî kir hêviya xwe anî ziman ev salveger aliyên siyasiyên Kurdistanê nêzîkî hevûdû bike. Belkî ji partiyên din jî muheqeq ji kecekê jî ji derdorên din jî wê werin di demên pêşme de pîrozbahî. Yani yeneke niha helbestek netewî nîşan dide. Pirsgirêkê yenekê bi partiyên siyasiyên cuda re tune ye. Bi vê gavê wisa xuya dike. Ev jî helbesta wan helbestekî netewî ye yeneke. Hem nîzîkî PKK ye, hem nîzîkî PDK ye, hem nîzîkî Rojavayê Kurdistanê ye. Diçe, tê. Tekîliya Bafıl bi general mazûm re gelekî baş e. Yani hevkarî dikin bi hev re. Süper, tiştek baş e. Ji xwe helbesta netewî ev e. Milletê Kurd rê nade nakokiyan. Milletê Kurd wê tu car destûr nede ku partiyên Kurdistanî di nava xwe de rahêjin çêkan û yani ez min ji nava îro fermandarekî hêzên pêşmerge godarî kir kêfa min ji tarzî wî re nehat. Dubendiyê dixe navbera Kurdan ne baş bû. Helbesta ez bar dikim fermanderê pêşmergeyê roj bû. Helbestekî ne netewî bû. Helbestekî ne baş bû. Yani dibêje em neçûne Bakur me êrişê PKK nekiriye li vê derê. Li vê derê ve tu êriş dikî. Te çûye zarokên Rojavayî te aniye vê derê tu dikî esker û te bang li dewleta Tirkiye kiriye fermandarên Tirk tên pêşmergeyên roj perwerde dikin. Ji bo çi? Yani rast e ku mirov perwerdehiya xwe ya leşkerî, îstixbarata xwe ya leşkerî teslîmê dewleta Tirkiye bike. Wana hemî tu nabêjî me çûye Dêrsimê êrişê PKK kiriye dibêjî. Serda jî herî wele herî Tirkiye êriş bikî. Mala te ava. Mala te ava tu neçî Tirkiye te êriş nekiriye. Fermandarê me. Aybe ya hine gotinê xwe bizanibû ya. Ya emrê we mezin biye. Xortê me li Qandîlê li Herêmê Parastinên Medyayê li derdora Amediyê li wê derê bicih bûne xwezpartina wan deran sî çil sal e di mexareyan de ne belkî tu hîn nehatibû dunya ew li wê derê di wê derê perwerdeya xwe ya eskerî çê dikirin. Ew der warê serhilderên Kurdan e ji berê ve wisa ye. Tu hîn nehatibû dunya ew li wan dere bû niha rabiye çi digerin li wan deran. Allah Allah. Erê. Kurdistan welatê bavê kesek yani neyse nekim welhasıl efhem kir mesele. Ya hürmeta me ji her kesî re kes tu tiştekî nikare bibe sebebê şer. Yani dikare bi rêyên diyalogê dikare here çar mirovê xwe bişîne Qandîlê bile here hevdîtin çê bikin. Hevdîtin çê nakî rêzê nagirî wî rojê hevserokên kecekê gotin em rêz hürmet digirin.
ji statûya Başûrê Kurdistanê re ji rêveberiya wî re rêveberiya Başûrê Kurdistanê nas dikin. Yani fermandar Karayılan 100 care got. Otorîteya Başûrê Kurdistanê em nas dikin. Tim diyalogê de ne. Yani elbet di nava pedekê de jî hîn însan wisa dibêjin. Ez zanim diyaloga wan bi fermandar Karayılan re heye. Baş em didomînin. Ez têm ser mijara esasî ji kerema xwe re li bendê bin. Ez gelek aciz dibime ji helbesta Amerîkayê. Yani îro jî kirrê ew ê hatiye min. Şîrove, qaşû jî şîrove. Li hîlwanê sibê hilbijartinên xwe cihî têne kirin. Ez hema nivîsa binivîsînim, nivîsa a binî bidim serê. Li Rojava ya hîlwanê tişt nabe, ya hîlwanê jî me herkes zane li hîlwanê sibê hilbijartinê heye ji kerema xwe re amade bin. Tişt nabe. Nivîsa binî bila te nebe. Li hîlwanê sibê hilbijartinên xwe cihî têne nû kirin, Dem Partî bang li her kesî kir ku xwedî li îradeya xwe derbikevin. Dem Partî li navçeya hîlwana Rihayê ji bo hilbijartina ku wê sibê were li darxistin xebatê xwe berdewam dike. Heyetekî berfireh di ku navawanda rêveber û hem jî rêveberê partiyê bûn. Li aliyekî çûn xebatkarên wê derê ê hilbijartina agahdar kirin, li aliyê de çûn dikan derî bi derî geriyan gel agahdar kirin ji xelkê rêja kirin biçin ser sandûqan dengê xwe bikarbînin. Sibê ji ber ku hem AKP û ew partiya din navê çi bû Hüdapar. Partiya tevlihev nekim Hüdapar. Ew bi hev re bikevînin ji ber ku Hüdapar namzet nîşan nedaye. Hemî kesên dengê ço ez fehm nakim partiyekî Kurdistaniyê qaşû hilbijêrên Hüdaparê dengê xwe didin AK Partiyê. Pir balkêşe. Ji ber vê yekê hinek hilbijêrên Dem Partî û hilbijêrên AKP hêjmara wan dibe nêzêhev. Ji ber vê yekê bang li her kesî dikin li bajarên derdorê Kîyekî têne hema seyareyê xwe otobêsa sar bin biçin vê derê dengê xwe bikarbînin. Em domînin. Li Rojava şewat heye, li Rojava şewat heye. Li kargeha tekstîlê ya li Rojhilatê bajarê Hesekê ew jî li ser rêya Holê şewat derket. Heta niha sedemê şewatê û xisalên ku li kargehê li fabrîqê bûne nayê zanîn tîmên rewşên awarte. Tîmên rewşên awarte yani tîmên rewşên awarte tîm hene. Hêzên taybetin di rewşên awarte de diçin müdaxalet dikin yani hêzên lezgîn. Ên agirkuj jin ew. Ne têne agirkuj jî meselê din de jî ew dikevin hereketê bawer dikim. İnsanekî li Rojava bikeve zorê bang li van hêzan dikin. Hêzên awarte. Rewşa Tirk artêşa Tirkiya derkirkir û çeteyên wê ji danê vê nîvro ve gundê Seyadê yê li bakurê Rojavayê bajarê min biçê didin ber topan. Li gorî nûçegihanên li Herêmê 26 top gule li zeviyên gundên derdorê ketine. Di encamê de agir bi zeviyan ketiye û heta niha jî agir dewam dike. Di van saetan de jî agir dewam dike. Hûn zanin edî ew dewra ew ê hatiye yani. Dewra genim. Ka ez binêrim nûçiya me ya genim hebe bi we re parvê bikim. Ka ez li peyamê we paşê dinêrim. Li peyamê we ez paşê dinêrim. Nerevin derekî ji kerema xwe re. Yani îro temam meselê teknîkî ye ama dengê mîşallah baş e. Deng baş e. Me çi gotibû gundê Seyadê. Ez di nesekirim em hema dîrek em bidomînin. Baş e. Me çi gotibû di mehekê de edî tiştê ku min ji we re amade kiriye nekevim navberê ez dîrek ji we re bixwînim herim. Artêşa Tirk erê me gotibû li gorî nûçegihanan tevê. Baş e. Di mehekê de dewleta Tirk li Efrînê çêkiribû em derbasî Efrînê bibin başê dîsa em derbasî êrişê ser Rojavayê Kurdistanê dibin. Ê viyalî Efrîn dibin dagirkeriya dewleta Tirkiye de. Navenda ragihandina hêzên rizgariya Efrînê bilançoya êrişên dewleta Tirkiye di meha Gulanê de li dijî kantona Efrîn û Şehbayê pêk anîne eşkere kir.
Li gorî raporê Tirkiye di meha Golanê de 124 caran êrişî 37 deverên cuda yên Afrîn û Şehbayê kirine. Di êrişan de zarokekî jiyana xwe ji dest da, sê zarok welatiyekî 6 salî her wiha leşkerekî hikûmeta Şamê birîndar bû. Kamînirin li Rojdatê Kurdistanê çebiye li gorî nûçeyekî tora mafê mirovan ya Kurdistanê roja pênşemiyê yani 30 Gulana îsal hêzên Îranê li gundê yengî cihiyê bi ser Bokanê avêtine ser malekî jina bi navê Hetaw Ekremî binçav kirine. Ama ev jina ku hatiye binçavkirin sankî ji Başûrê Kurdistanê hatiye. Ji Başûrê Kurdistanê ji bo dawetekê hatibû ama sebeb çi ye? Dîrek hat binçavkirin. Sebebî em nizanin. Ama tevlî meselên siyasî bîye. Em bidomînin li Belçîkayê, li Belçîkayê nûçeyekî gelekî baş heye, nûçeyê xêrê heye em hêvî dikin şaredariyên gelek welatên Ewropayê vê yekê pêk bînin. Em dixwazin li Stenbolê jî navê taxekî, navê kolanek mezin bibe Kolana Kurdistan. Bibe Kolana Kurdistan. Niha li Belçîkayê kolanek navê wê kirin Kurdistan. Şaredariya bajarê Herzelê yê Belçîkayê navê kolanekî lê kir Kurdistan. Bi beşdariya nûnerê Rêveberiya Xweser ya Ewropayê Abdulkerîm Ömer perde ji ser nivîsa xwe rakir. Yani ji bo navnivîsî bûn perdeya vetin serê bi hev re wekî merasimekî perde ji ser rakirin. Di wê merasimê de Serokê Hevsûtiya Kurd ya Belçîkayê Derwîş Ferho Abdulkerîm Ömer ji aliyê şaredarê Herzelê ve navî Van Monsieur Van Tittlebom ji alî wî ve hatin pêşwazîkirin. Derdora wan endamê meclîsê ên din ên şaredariyê jî hebûn. Gelekî baş e em jî ji şaredariya Herzelê re gelek spasiyê xwe pêşkêş dikin ji bo mevrûmetê em ê carekê biçin Kolana Kurdistan bibînin li Belçîkayê. Hêvî ew e gelek taxên din ên Ewropayê jî bibin Kurdistan, bibin Amed. Tiştên sembolîk in xweş in yani dostanî ye, hevalbendî ye. Li Tebxayê Li Tebxa cotkaran genimê xwe firotin Rêveberiya Xweser. Piştî ku tevahî xebatên pêwîstiyên ji bo wergirtina genim li depoyan temam bû, xebatkar ketin dewrê Komîteya Çandinî û Avdana ya Kantona Tebxayê dest bi wergirtina genim ji cotkaran kir. Cotkar saet 8 heta 17 genim li depoya kom kirin, radest kirin paşê. Depo rojane nêzîkî 2000 ton genim werdigire. Rojê gelek baş e. Gelek baş e. Mala wan ava li ser xêrê be. Yani ketkarê me, cotkarê me bi genimê ku nava salê de berhev kirine tam di vê mehê de difiroşin Rêveberiya Xweser. Buhayê genim 31 sent e. Yani kîloyekî genim 31 sent e. Êdî em hêvî dikin cotkar bikaribin bi vê perê debara xwe bikin. Em werin ser dewleta Tirkiye me ji we re çi gotû? Me gotûbû dewleta Tirk samîmî ye. Dewleta Tirk di mesela Kurdan de durist e. Çünkü dibêje hûn dijminê min in ez hebûna we red dikim ez li tu derekî dunyayê destûr nadim hûn serê xwe rakin hûn hebin. Ev şefafî ye. Ama welatên neşefaf hene. Welatê ku em wan weke dost dizanin weke welatên Ewropayê Amerîka em helwesta wan red dikin. Ka ez binêrim. Ev kesî ku xwe weke dijminê Kurdan dide naskirin Tayyip Erdogan ka em bêjin çi gotiye? Di mesela dijminiya li hemberî Kurdan de camêrana durist in. Dikuje, lê dixe, zarok, marok, jin dibe, nas nekin, bikujin. Dibe li Roboskî dibe me çi zanim kîne dibe, min lê xistiye, Kurd in. Li Ewropayê tê her kesî guleberand dike, li Parîsê dikom ku jî pêk anîn. Dibe dikim yani. Selhedîn davê hepsê, hevalê Selhedîn dabêje hepsê, her kesî davê hepsê. Kî dengê xwe derxe davê hepsê. Çi bike? Fehm bikin, hûn jî fehm bikin ku mêrik dibe ya dijminê we me. Ama habîre hûn dibêjin na, ne dijmin e. Na. Mümkün e ku em mümkün e em dîsa behev rabin. Ez baxtê besa Tayyip dikim. Tayyip yek însaneke îro hespê gever dibe diçe. Mesele ne Tayyip e. Mesele mantıqa ku il Türkiye çêkiriye, mantıqa ku Türkiye Tayyip çêkiriye derxistiye. Tayyipek diçe 1000 milyon Tayyip Tirkiye tijî Tayyip in. Ya derdê me AKP û Tayyip mayî bijînin ne?
İnsaneke sibî geverd be diçe. Kûçik jî geverd be dibe mîna diçe. Mesele dibe rêx diçe. Mesele ê mîna wî tijîne. Bu ara nabe yani bu ara jiyan nabe ya. Bu ara jiyan nabe. Konseya Wêlekariya Tirk 28 Gulanê li hev civiya di derheqê Kurdan de rapor amade kirin. Rapora xwe jî xwendin. Biryarên nû tê de hene di derheqê Rojavayê Kurdistanê de. Konseya Wêlekariya Tirk hûn zanîn çi ye? Millî Güvenlik Kurulu saziye herî bilind ya ewlekariyê ye. Her cara ku li hev dicive muhaqqaq di derbarê Kurdan de biryar dide. MGK dewleta Tirkiye heye tune derdê wan Kurd e. Di nava Tirkiyeyê de Kurd e, di dîplomasiyê de Kurd e, li her derê dunyayê her tiştê wan Kurd e. Ji bo ku Kurd li dunyayê nebe xwedî statûyê her tiştê xwe difiroşin. Edî Xwedê zana çi firotine Amerîkayê. Xwedê zana kudra xwe firotine Amerîkayê ku Amerîka ji Kurdan re dibêje hilbijartin pêk neynin ne demawiye hûn Tirka hêş dixin. Ya ez şaredarê xwe jî hilnebijêrim. Ya 12 sale ez li wê derê xweserim xwe bi rêva dibim. Ez bi destûra we nikarim kesekî hilbijêrim bila şaredarî bike. Kî şaredarî bike wê derê? Milletên bajêr nava xwe de hilbijêrin ya. Heso Ayşe Fatma ji min re bila xizmetê bike yani serokê min ê vê derê. Çi tê de heye? Ha çi ye? Rewabûn çê dike. Hilbijartin tiştekî rewa ye, tiştekî meşrû ye di qeda navnetê wê de. Wextê tu hilbijartin çêkî, tu muhetap çê dikî li hember derve. Ev gava yekem ya ber vê statûyê de ye. Wextê ku Amerîka bibêje erê hilbijartin çê kin, ev tê mena naskirina statûyê. Dewleta Tirk van tiştana zane. Recep Tayyip Erdogan dijminê milletê Kurd gef li hilbijartinên xwe cihê yên Rojavayê Kurdistanê xwar got eger pêwîst be em ê li hember hilbijartinên ku ji bo ewlehiya me metirsiye tehdît e em ê pêngavên nû bavêjin. Türkiye li tenişt sînorê xwe yên başûr dibêje Tayyip Erdogan hem li Bakurê Sûriyê hem jî li Iraqê bi tu away rê nade rêxistinên dabeşkar yani bölücü örgütler dibêje terorîstanekî ava bike. Şeffaf e, vekiriye, mêrik merd e, bi Xwedê durist e. Mêrik divê her welatê ku hûn ava bikin navê wî terorîstan e. Û naacîbînin. Hûn helbesta Tayyip Erdogan naacîbînin. Li dij derkeve. Li dij derkeve. Te divê hepsê li bar xwe de. Êdî tu zanî mêrik dibe ez ê li textim. Ez ê te bikuşim dibî. Tu terorîstan ava dikî. Eger pêwîst bibînim em ê dîsa müdaxele bikin bila bê zanîn ku tu watêya hinceta şerê Daişê li cem me nemaye. Yani ji vaya ji Amerîkayê re dibêje ji Ewropaya re dibêje. Dibê nebîne bibêjin me bixapînin bêjin em bi Kurdan re di nava tifaqê de ne ji ber ku tekoşîna me bi hev re li hember Daişê heye. Dibê êdî baweriya me bi vê tifaqê tune Daîş mayîş li holê nemaye. Tabii Tayyip pir baş dizane Daîş heye yan tune pir baş dizane. Dewleta Tirk dîsa êrişa Rojavayê Kurdistanê kir temaşevanê hêja li ser van tehdîtên Tayyip Erdogan li ser biryarên dawî yên MGK êrişa Rojavayê Kurdistanê kir. Nayê tiştekî din ji we re bibêjim, nebêjin ne gotiye. Ev hinek wisa gotinên vir de wê de derketin. Mîna ku Beşar Esed gotibe êdî em dawiya dawiyê de em mecbûrin bi Rojava re bikevin nava diyalogê rêveberiya xweser re em hinek pêwendiyan dayînin. Li derveyê şer belkî em hinek li hev werin li ser hin meseleyan. Qaşû Beşar Esed di civîna xwe de gotiye hevalê me rojnameger jî rabûn ela ecele ema parve kirin ji xelkê re gotin evan helbikî civîna Beşar Esed a dizî bû gerek dernekete derve ji çapemeniyê re girtî bû. Ama eşkere kirin dewleta Tirk jî ket panîkê tirsiye wext çûkî Esad wextê rêveberiya xweser naske îş temam e yani. Meselê min ê navxweyiye bi Kurdan re li hev dikim statû didim wan xweserî didim we. Bo çi dikare bêje. Ev dewleta Tirkiye dixe nava tirsê dibê ez ê zû bi zû müdaxele bikim ez ê bi Esad re çi dibe bila bibe li hev bikim aman bila weke Iraqê maf heq hukuk çi nede Kurd. û berda cî êriş dike. Yani ez ji bo wî dibêjim merov wan agahiya zû bi zû
Belav neke. Velhasıl devam dikim. Devleta Tirk dîsa êrişê Rojavayê Kurdistanê kir me got ez vîya erê ez nivîsa binî hema amade bikim nivîsa binî amade bikim ji we re Devleta Tirk pir hêsane yedî ez meselê teknîkî tam em eger dîmen jî hene ez paşê dîmen bu were parve dikim Devleta Tirkiye dagirker gundê seya da hî ku dikeve Rojava Kantona min biçê bi obûsan da ber topan hem wextî topbaranê balafirên keşfê jî li ser hemê digerin hem jî di van deqeyê dawî de vê êvarê çêbû. Devleta Tirkiye dagirker êrişên xwe yên li dijî herêma zêde kirine piştî ku rayedarên wê gef li herêmê xwarin ji ber ku wê li herêmê 11 hezîranê hilbijartinên şaredariyan pêk werin tabî me gotûbû ev bahane ye hilbijartin hebe tinebe Devleta Tirk wê êriş bike daxuyaniyê Salih Müslüm jî hene hema 5 deqê din ez ê ji we re pêşkeş bikim daxuyaniyên Qesedê ên kecekê daxuyaniyên gelek aliyan heye lê êm e xilas dikene daxuyaniye rêw rêbazên din hene dikare me xilas bike Devleta Tirk doh bi balafirên bê mirov yên biçek êriş bir ser kantona Cizrê di encamê de 4 şervanên Qesedê şehîd bûn 12 jî birîndar bûn. Li hember van êriş û gefan gelê Rojavayê Kurdistanê rabû îsyanê li taxên Şêx Mehsûd eşrefiya yên Helebê her wiha li Reqay, Amûdê, Efrîn, Şehbay daxuyaniyên şermezarkirinê parve kirin xwestin ku rêveberiya Xweser di qada nav Netewî de were naskirin. Ev rast e çünkü rêveberiya Xweser wextê di qada nav Netewî de were naskirin hem milletê Kurd êdî dikare bawekê fermî çek û sîleh ji qada nav Netewî bikire hem jî ji aliyê hewayî ve dikare were parastin. Yani asîmanên Rojavayê Kurdistanê êdî li Devleta Tirkiyê qedexe dibe. Nikare wisa zû bi zû were êriş bike. Dem bi dem ew ê bawekê terorîstî hîn füzeyên qaçex bavêje. Ew ê jî ji ber ku ême jî em dikarin ev em çawa bibêjin sîstema parastina hewayî em dikarin bi dest bixin ji qada navnetewî eger statûya me hebe wê demê füzeyê wan jî bigêrnaye. Rêveberiya Xweser çi dibêje li hember van êrişan êrişên ku bû sedemê şehadeta 4 şervanên Qesedê û 12 birîndaran û her wiha gelek zerarên maddî jî çêbûn. Ka em binêrin Rêveberiya Xweser çi dibêje? Rêveberiya Xweser dibêje bi îsrar em tevlî hilbijartina bibin. Madem wisa ye Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya herêmên Rojavayê Kurdistanê di derbarê êrişê de daxuyaniyekê nivîskî parve kir. Nav veroka daxuyanî aynen wisa ye. Ev êriş di demekî de tên kirin ku pêkhateyên gelê me amadekariyên hilbijartinên demokratîk yên herêmê dikin. Pêşketineke mezintir rêvebirina civakê bi dest dixe. Ev êriş kiryarekî dervey exlaqî ye. Êrişekî rast li dijî hewldanên pêkanîna demokrasiyê ye li dijî xizmetekî bê berdêl ji bo civakê ye. Yani em xizmetekî wisa dikin em bê berdêl dikin ji bo civakê Devleta Tirkiye tehemûla wê ji vê yekê re tune ye dibêje. Em binêrin ka kecekê çi gotiye di derbarê van êrişên Devleta Tirkiyeyên ser Rojavayê Kurdistanê de Hevserokatiya Konseya Rêveberiya Kecekê di derbarê êrişên Devleta Tirkiyeyên ser Rojavayê Kurdistanê de daxuyaniyek nivîskî weşand. Daxuyanî aynen wisa ye Devleta Tirk bi balafirên bê mirov ên biçek li mal wesayît komên tenduristiyê xistin li Rojavayê Kurdistanê. 4 şervanên Qesedê şehîd bûn, 12 jî birîndar bûn. Em vê komkujiya ku ji aliyê Devleta Tirkiyeyê ve hatiye kirin bi tundî şermezar dikin, bang li her kesî dikin li dijî êrişan helwesta xwe nîşan bidin. Ev demekî ye Tayyip Erdogan û berdevkên desthilatariyê dibêjin ew ê nehêlin hilbijartin bênekirin li Rojavayê Kurdistanê ew ê asteng bikin. Erê dibêjin. Bi van êrişan re eşkere bû ku desthilatariya AKP MHP li dijî vê yekê ye ku li Sûriyê civîneke civakeke birînên xwe bipêçe, destûr nade ku civak birînên xwe bipêçe, jiyanê jinûva biafirîne û sîstemeke demokratîk bi dest bixe. Erê rast e. AKP MHP vekirî dibêjin em li Sûriyê
دستور نادن کو جواکا و برینی خو بپیچه اره راست ام دستور نادن کو وکی دن دستورات چی نادن هلبجارتن بینه کرن هون روابند به ام دستور نادن سیستما دموکراتیک هون کارن چیکن چونکه ات خوازم دقادان ناونای تیوی de navê we bibe terorîstan dibêje. Desthilatariya AKP MHP ku mutlaq dijminê Kurdan e ev keceke dibêje xwe bi şer xwedî dike li ser Kurdbûn kûrkirin û belavkirina şer a rojhata navîn ji xwe re dike armanc siyaseta xwe ya qirkirina Kurdan bi vî şiklî didomîne hemû êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê di çarçoveya vê zîhniyet û siyasetê de têkirin. bi tankirina qayûm îradeya gelê Kurd deste ser dike ji bo ku li Rojava jî Kurd nebin xwedî îrade êrişan pek tîne van êrişan car di nîşan da ku divê hêzên Kurdistanê yên welatparêz li dijî vê zîhniyetê li dijî vê siyaseta qirker bi hev re tev bigerin bi hev re hevkarî bikin xiyanetê teşhîr bikin berxwedan têkoşînê ji xwe re esas bikin em bang li gelên cîhanê jî dikin hîn zêdetir xwedî li Rojavayê Kurdistanê derkevin piştgirî bidin şoreşa Rojava ji bo naskirina statûyê dibêje keceke. Kamîndin Salih Müslüm çê dibêje Salih Müslüm behsa Amerîkayê jî dike helbesta Amerîkayê ka hûn jî pêyan bişînin ez helbesta we jî mereq dikim ê min di dunyayê de hevalên hêja temaşevanên hêja binêrin ji bo min li ber çavê min hemî însan statûya wan ya siyasî çi dibe bila bibe ji bo min hemî însan weke hebe hemî kurê bavê xwe ne keçên bavê xwe ne êdiya xwe ne hemî jî bi qasî hev qîmetin kî erka kî di mesela siyasî de di mesela kar û xebatê de di mesela şîrketan û pere de bêrka kî de çi qas pere heye çi qas tune ji bo min qet feq nake hemî weke hevin ji ber vê yekê hûn li ku de re dunyayê dibin bibin hûn keçekê dibin qîzakê dibin lawekî dibin ji bo min feq nake fikra we ji bo min pir muhîm e fikra we muhîm e ji ber vê yekê ez qîmetê didim fikrê we peyamên we mantiqa we cana mantiqa we ji ya rêveberê me herî bilind baştir dixebite ê wê demê em goh didin we pirrengî pirdengî timî baş e di civakekî de eger pirrengî pirdengî hebe ew civak demokratîk e ama yek deng yek reng hebe li wê derê dîktatûrê heye civak mecbûr e rengîn be binêrin ez nûmuneya tabloyekê bidim te bifikirin hûn li mala xwe tabloyekê derda dikin tenê girî ye yan jî tenê sor e tenê zer e ma dibe tiştekî wisa ya tabloyekê mala xwe de derda bikin têde kesk hebe sor hebe zer hebe violet hebe hêşîn hebe a rengê asîman û ê behrê hebe gul û kulîlk hebin her tişt hebin yani rengareng ji ber vê yekê di civakekî de pirfikir pir xweş e ama tu wextê di civakekî de yek mantiqekî bicih bikî tu bibêjî na ji bilî vê îdeolojiyê ji bilî vê fikrê wekî din hemî fikrê din qedexene sebebê sûç in a wê demê nabe em civakek wisa naxwazin yani li her derê dunyayê niha Tirkiye wisa ye mesela di civakên ku li gorî ol bawerî dimeşin li cem wan jî wisa ye di mehkemeyên Engîzisyonê de însan çima hatin mehkeme kirin çunkî yek reng dixwestin yek deng dixwestin Hitler yek deng dixwest ji ber vê yekê em dixwazin li welatê me Rojavayê Kurdistanê pirrengî hebe pirdengî hebe ji ber vê yekê rêveberê me tiştê xweş dibêjin em goh bidin wan ka çi dibêjin çima em hatin ser vê mijarê ha ji AKP MHP em ketine erê Salih Müslüm hilbijartin wê teqes pêk werin dibêje û çima min daxeftin ya vê şevê û çima min dinaxeftin daxuyaniya kecekê me xilas kiribû erê ha em bang li cîhanê kirin dibêje erê piştgirî bidin Rojavayê Kurdistanê de Salih Müslüm dibêje hilbijartin wê teqes pêk werin Hevserokê peyedê Salih Müslüm got dewleta Tirk dixwaze pêşî li hilbijartinan bigire erê rast ev ya herkes zane
lê rêveberiya xweser wê teqez van hilbijartinan li dar bixe. Erê ev ve ev e esas mesele ev e. Hilbijartin wê bawekî zelal pêk werin dibêje Salih Müslüm. Hilbijartin wê bibe hilbijartineke demokratîk. Tu eleqa wê bi Tirkiye tune ye. Cara ewil e hilbijartinekê bi vî rengî li Rojavayê Kurdistanê tê kirin. Ji ber vê yekê jî hin aciz dibin hin dewletên cîran. Hilbijartin wê bawekî demokratîk û zelal werin çêkirin. Gelê me wê bi dilxweşî biçe ser sandoqan. Salih Müslüm balkişan ser daxuyaniyên berdevkî Wezîrtekarê Derve ya Amerîkayê ku gotibû me ji rêveberiya xweser re notayekî şandiye, me tê de ji wan xwestiye ku hilbijartin pêk neyînin. Niha dem ne dema hilbijartinan e. Gotiye Wezîrtekarê Derve ya Amerîkayê ji Rojava re binêrin. Çima dem ne dema hilbijartinan e? Kajmera bibêjin ji hilbijartinan meşrûtir, rewatir çi heye vê dunyayê de? Ha, mesela hilbijartina em ketibû nava wê sohbetê. Salih Müslüm çawa bersiv dide vê daxuyaniya Amerîkayê ku dibêje dem ne dema hilbijartinan e? Di daxuyaniyê de tê destnîşankirin li gorî biryara Netanyahûyek bî ya 2254 Çünkü ev banda me dikeve vîdyoya me dikeve qeyda ji bo rast were gotin. Li rast were gotin. Li gorî biryara Netanyahûyek bî ya 2254 derfetekî bi vî rengî ava nebîye. Yani Amerika dibêje anha derfetê hilbijartinan tune ye. Wan çima daxuyaniyekî bi vî rengî da ji ber ku dewleta Tirk bi rojan e dibêje Amerîka li pişt van hilbijartinan e. Ev daxuyaniya Amerîkayê gotineke dîplomatîk e. Armanca wê jî kêmkirina hêrsa dewleta Tirkiyeyê ye, dibêje Salih Müslüm. Wê li gorî şertên Bakur Rojdatê Sûriyê hilbijartin werin li darxistin. Wê bê piştêvanî, bê şêwirmendiya hin kesan ev hilbijartin werin li darxistin, dibêje Salih Müslüm. Dewleta Tirk ji bo ku hilbijartin neyîne kirin wê her tiştî bike lêbelê rêveberiya xweser wê teqez van hilbijartinan li dar bixe. Wê gelê me jî biçe ser sandoqan wê bi îradeya xwe nûnerê xwe ê rewa hilbijêre, dibêje Salih Müslüm. Ka hin dîmenê Rojavayê Kurdistanê hatine em nîşanê wedin? Ka wê çawa be? Ev dîmenên vê êvarê ne ji me re hatin ji Rojava? Erê ev dîmen jî ê nû ne. Baş e. Wekî din çi dîmen hebû min dixwastê nîşanê we bidim? Ez bawer dikim ka ez binêrim hin dîmen hebû min dixwastê nîşanê we bidim. Wisa sohbet ket arê tam nebû. Ama sibê li hîlvanê ji bîr nekin. Hevalê me ê li hîvalê ê li me temaşe dike. Ez zanim hemî hîlvanîn ha vê êvarê li me temaşe dikin ji xwe. Hîlvanî îşûkarê xwe berdane ev ê hîlvana Urfayê hemî li me temaşe dike. Ez vê zanim. Ji ber vê yekê hevalê me hîlvanê biçe ser sandoqan sibê dengê xwe li gorî vîjdana xwe bikarbînin. Wekî din kî li me temaşe dike ez zanim hemî Rojavayê Kurdistanê li me temaşe dikin ama hûn zanin di êrişên dewleta Tirkiyeyê de heqeten ez vê ji dil dibêjim. Tu tiştê ku gelê me ê Rojavayê Kurdistanê bike tune ye. Hemî wezîfe dikeve ser dostên me, hevalbendên me ê Bakurê Kurdistanê. Yani Kurdên me ê Bakurê Kurdistanê. Her sîlaha ku dewleta Tirkiyê bavê ji Rojavayê Kurdistanê ji gelê me ê Bakurê Kurdistanê berpirsiyar e. Ji ber ku bi baca wan tê kirin.
Heqê milletê me Bakur heye ji dewleta Tirkiye re bibêje bes e êrişê Rojavayê Kurdistanê neke. Mesele ne ku em birayê hevin, em aynî milletî ne, yani Rojava û Bakur ji aynî milletî ne. Welew ku cuda be. Welew ku Rojavayê Kurdistanê hemî Ermenî bin, ji Hû bin, ya jî Ewropî bin, feq nake. Ama tu ji ber ku hemwelatiyê dewleta Tirkiyeyî heqê te heye tu ji dewleta xwe re bibêjî arkadaş bi perê min êriş neke. Mesele ne ku tu piştgirî bidî Rojavayê nedî. Mesele ew e ji dewleta te êriş diçin ser derekî din. Sibê du sibe, bizeke sibê du sibe veya ji bo miletê Tirk jî dibêjim ama ew ji min fehm nakin. Ji min fehm nakin. Ji wan re wergerîne. Ji wan re wergerîne. Ez vê dayim, he. Ji wan re bibêjin, arkadaş, yoldaş, ji miletê Alandoliyê re bibêjin. Eger hûn ji dewleta xwe ya ker re nebêjin bes e êrişê van Kurdan neke, sibê du sibe wextê ku ev Kurd jî ketin bajarê we ser û bin kirin, sibê ranebin bila zarezara we nebe nebêjin wey terorîst, wey terorîst. Çünkü hûn bi êrişên xwe yên ser Rojavayê Kurdistanê hûn heq didin milletê Kurd ku were bajarên we, malê we, her derê we stir û binke bişewitine. Hûn bi xwe vî heqê didin milletê Kurd. Paşê bila nebe zarezara we, bila nebe terorîzm. Hûn zanin çend sal berê ew xort û keçên Kurdan dest pê kirin li Stenbolê erebe şewitanan. Ew şewitandina ereba tesîlek wisa mezin li ser civakê kir. Hakikaten yek ji meseleyê ku belkî bû sebeba hevdîtinê aştiyê pêk werin ew bû yani. Tu wextê biçî agir berdî zeviyê xelkê, keda xelkê, welatê xelkê, ê xelkê tu heq didî wan ku ew jî werin. Dibêjin wextê xaniyê te ji cama be êrişê kevir nabêje xaniyê xelkê. Xaniyê te camê be kevir nabêje ser banê xelkê. Ê xelk jî dabêje. He. Van tiştan tên zanîn we ku derê Tirkiyekî dît jê re bêjin. Bêjin bila pêşîl dewleta xwe bigire, êrişê ser Rojavayê Kurdistanê neke, hinek efendî bin, hinek însan bin. Çi ji we re bêjin? Ama milletê me Rojavayê Kurdistanê heqeten nikare tiştekî bike. Mesela aniha tu 5 milyon însanên Rojavayê Kurdistanê rabe ser xwe jî bêje êrişê me neke, ji xwe wisa ye? Ma kîjan Rojavayê dixwaze dewleta Tirkiye êriş bike? Armanc kivşe dibêje ez hinekî wana bitirsînim, bila ji herêmê xwe derkevin, mesela heft meha berê tam beriya gaz e wextê êrişê ser Rojavayê Armanc çi bû? Terorîzm bû. Ez milletê wê derê bitirsînim, bila ji welatê xwe derkevin, wê derê vala be, sibê du sibê ez rehet bikevimê, wê derê dagir bikim, paşê îlaq bikim û bêjim wala çi bû bû, çi bû bû. Ê nebû, milletê Rojavayê Kurdistanê maye, milletê ew ê di parzûn da maye ye, ew e. Ê çûn çûn, ên mane mane. Ên mane êdî ji tu tiştekî natirsin. Çûnkî yê mane berderê çi nedane? Zarok, zarokê xwe wenda kirine. Mal, mal û milkê xwe wenda kirin. Canê xwe dan, xwîna xwe rijandin. Her tiştê xwe dane ji xwe. Ê li wê derê mane, mane. Ev însan êdî naçin. Ê çûn çûn, ê rêya da mirin, rêya Ewropayê de ê mirin. Ê çûn ketin kampa li başûrê Kurdistanê çûn. Ama ê mane însanên herî fedekar ê Rojavayê Kurdistanê ne. Ew li televizyona xwe temaşe dike, bombel ku derê ke xemayîn ne. Ama ev însanên însanên hêjan in. Mala we ava, gelê me Rojavayê Kurdistanê. Ez we ji dilê xwe silav dikim, rêz û hurmetê xwe ji we re diçînim. Hûn mirovên herî fedekarê vê dunyayê ne. Tu jê re bila kes ji bîr neke, berxwedana ku ji Kobanî dest pê kir û li her derê Rojavayê Kurdistanê belav bû, ev wê were nivîsandin, ev keda we wê tu jara neyê ji bîr kirin wê bikeve qeyda, heta 100 salê din jî ev bibe îlham ji bo serhildêrên pêşerojê ê milletê Kurd. Xuya ye em ji helbesta dewleta Tirkiye dibînin wê di pêşerojê de pir serhildanên Kurdan hêçê bibin. Ama tiştekî zanim, binêre ez tim dibêjim. Serhildana ku ev 40 salin Bakurê Kurdistanê dest pê kiriye, ku li Rojava belav bû, tesîra wî li Rojda jî xuya dike. Ev serhildan milletê Kurd mecbûr e xwedî li vê serhildanê derkeve. Yani ez besa tevgera azadiyê
dikim şansê me ê dawî ye di vê 100 salê de. Şansê me ê dawî ye. Şansê me çima dibêjim şansê me ê dawî ye? Sibê dusve eger ev tevgera azadî henekî qels be, dewleta Tirkiye cesaretekî wisa digire êdî heta xweş be, milletê Kurd nikare îflah be, nikare serî rake. Yani ev şansê me dawî ye, divê em bi her awayî xwedî li van gencê xwe derkevin, xwedî li siyasetmedarê xwe yê di zîndana de derkevin, ew perçeyekî vê tevgera azadiyê ye. Em xwedî li Rojavayê Kurdistanê derkevin, ev perçeyekî vê tevgera azadiyê ye. Em xwedî li herêmên Parastineyê medyayê derkevin, ew zarokê me yê herî fedakarin li wan dera tê dikoşin mücadele dikin. Ew wisa nebêjin. Pir mühîm e. Hebûna wan garantî ye. Sibê du sibe konjonktûr biguhere li rojeta navîn. Sibê du sibe Amerîka bibêje ez dixwazim Kurdistanekî serbixwe azad çêbibe li rojeta navîn ku tevbe estağfirullah ku baweriyan bi wan tune ama dîsa ji me rû nizane şert û şûrtê dunyayê carinan wisa îcab dike divê hêzê me gencê me hem ji aliyê çekdarî ve weke artêş hem ji aliyê siyasî ve weke siyasetmedar hem jî di qada navnetewî de gencên me keçên me amade bin weke dîplomat ku em bikaribin ji van hêzên navnetewî re bibêjin erê em weke netew me yeketiyê xwe ava kiriye em amade ne bikaribin welatekî Kurdistan li rojata navîn bi rêve bibin. Em hêz û quweta xwe karibin nîşan bidin. Ha em bi tena serê xwe dikarin bikin ez ne di wê qenaetê de me. Çünkü li tu wextê dewletek ava bikî tu statûyekî ava bikî yan jî tu bixwazî herêmekî bixîbin kontrola xwe milletê xwe bi rêve bibî aliyê wî dunyayê yani navnetewî mecbûrê hebe. Ji ber vê yekê dibêjim konjonktûra siyasî wextê çêbe. Yani endamên netewê yek be heta te qebûl neke tu çi dikî bibe bike weke rojava garantiya te tune ye wê tim êrişî tê bike ji ber vê yekê dibêjim ne ku em bawerî bi hêzên derve bînin. Em amade bin ku wextê ku şert û şûrt guncav bû merov bêje ez amade me. Mesele ew e. Mesele em hêviya xwe bi derve vegirê nadin. Ne rast e. Em hêviya xwe bi xwe îrada xwe bi hêza xwe vegirê didin. Ama pêdiviya me bi hêzên derve heye. Ji ber vê yekê em hemî nekin dijminê xwe. Yani em hemiyan weke sûcdar îlan nekin. Temam mı îro îsyana xwe li hemberî wan hene anî ziman ev îsyan e. Ev îsyaneke dostane ye ez tînim ziman ama pêdiviya me bi wan heye. Tu hemiya dijmin îlan bikî wê demê tu em nikarin statûya xwe rewa bikin. Em nikarin. Çûnkî pêdiviya me bi wan heye. Baş e ew çi dibêjin peyamê xwe ji min re bişînin? Peyamê xwe ji min re bişînin ez hinek peyamê we bixwînim, mesajê we bixwînim. Hinkî dostno hevalno ka ez uzanî çi qas peyam hatiye? 600-700 peyam hatiye. Ez ana çawa bixwînim ji we re? Ez nikarim ki hemî bixwînim. Ez tenê Munzur Dersî Malatya ava Bilal Çelik li vê derê ye Şerpiling, Medîne Saysal dîsa û Ababekir Parsmand ya niyetam çi ye zanî Fîraz Avdayalan ka çi dibêjim ez bînim ser ekranê ew nizanim çi nivîsê jî em dîsa rîs digirim ber çavan bînim ser ekranê. Hûzanî tişta herî baş çi ye di vê derê de binêrin. Mesela hevalê me ê Tirkî çê dikin. Gelek Tirk li wan temaşe dikin. Ê Tirkiye axir temaşe dikin li wana. Ê wan heqaret heye, küfür heye, hûn çi bibêjin heye. Ew nikarin peyamê xwe wisa parve bikin. Wisa bi dengê bilind bixwînin. Ama ê me ji ber ku her kesê li me guhdarî dike Kurd in mafê xwe dixwazin, Kurdistanî ne, mirovên siyasî ne, welew ku ne siyasî be jî, ne meselê ye. Îja li me temaşe dikin pir kêfa wan tê. Bi pênsit peyam hemî Kurdî pir xweş e. Ez xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş azad ka em binêrin. Ez hewl didim heftê de 4-5 roja ez ê çêkim.
Çünkü niha heta niha weke ceribandim bû, ez biryara xwe ji we re bêjim. Ez dixwazim rojê 45 deqe çêkim, 40-45 deqe. Eger mîvan hebin bawekî îstisna ez dikarim dirêj bikim. Mîvan tune be 40 deqe pir baş e weke bûlten, nayên bû sohbet dikin. Wekî din ez dixwazim 5 roja çêkim baş e. Du roj jî ji min re bihêlin ez hinek bixwînim lêkolîn bikim. Me jî însan im. Baş e. Di bi xatirê we dem baş, silav, hirmet ji her kesî re.